Dayika Efrînî Efiyet ya 62 salî tev komeke jinan û bi moraleke bilind mijûlî amadekirina xwarinên Çiyayê Kurmênc e. Ev kombûna wan ya folklorî bi boneya 8ê Adarê Roja Jinên Kedkar ya Navneteweyî ye ku ji aliyê Tevgera Hîlala Zêrîn ya Çandî ve li taxa Şêx Meqsûd ya bajarê Helebê hatiye lidarxistin. Dayika Efiyet keda destê jinan pîroz dike. Noka ser erdî dinê tev do ne jinê bê şiyê nabê. Jinê şên kirî, jinê xûzeyî çandî, jinê xûzeyî bi dinê xist, jinê qiçik bi dinê xistin, jinê karî mal kir, jinê çolê û hundir gî kir, jinê tel û tûjê û tehmil kir, gî da qirtan. Di vê rûniştin û kombûna folklorî de jinên hunermend û dengbêj gurzek kilam û stranên kurdî gotin. Jinên hazir jî gotinên stranan li wan vegerandin û dîlan jî gerandin. Li gor amadekaran li hevkombûna hestên jinan û watedayîna keda destê wan armanca vê kombûnê ye. Me xwest em vê çalakiyê darxînin ku çiqa kedê jin tê de heye wek tiştî destan, wek xwarin her da heta tiştî hunerî ku diqedimînê me xwest em derxînin vê çalakiyê. Çi xwarin bê, çi istiran bê, çi tiştî desta bê. Me got em bi munasebê 8ê Azarê em vê tiştî hînin darxistin û em cejnê hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Bi berhemên desta û bi cil û bergên xwe jinên kedkar û hunerhez 8ê Adarê bi rengekî çandî û bi slogana Jin Jiyan Azadî nameyên xwe vegotin. Newroz Reşo Dengê Amerîka ji bajarê Helebê.